درخستنا نافچەیەن لەژێر دەستێ چەکدارên داعشê هەروەها rizgarkirina gelek girtiyên li cem wan çekdaran ji aliyê hêzên Sûriyeya Demokratîk Hesedê ve li cem gelek xelkê bi taybetî kesûkarên wan girtiyan cihê geşbîniyê bû. Lê zanyarî, hejmar û amarên ku têne bihîstin û ragihandin dibin sedem ku mijara yekalîkirina çarenivîsa wan girtiyan di serê ajandeyên aliyên pêwendîdar debe. Bi taybetî Hesedê rêveberiya Xweser û hevpeymaniya navdewletî. Malbatên wan girtiyan daxwazê ji Hesedê dikin ku çarenivîsa zarok, jin, mêr û kesûkarên wan yekalî bike. Lê heta niha Hesedê derbarê vê yekê ti amar û zanyariyên yekalîker bi fermîrane gihandine. Fermandarekî ji Hesedê ji tora medyayiya Rûdawê re ragihand ku heta niha ti amar û zanyariyên rasteqîne di destê wan denînin. Lê dibe ku di rojên bê de derbarê vê mijarê hinek zanyarî bêne ragihandin û ev mijar bibe cihê gotûbêjê. Di heman çarçoveyê de berpirsekî rêveber ji kampanyaya girtiyên li cem Daişê ya bi navê em girtiyên xwe dixwazin ji tora medyayiya Rûdawê re got ku heta niha navên 520 girtiyên di destê Daişê de li cem wan hatine tomarkirin. Ji wan jî nêzîkî 405 girtî ji herêma Kobaniyê ne. Berpirsê kampanyaya em girtiyên xwe dixwazin got zanyarî hene ku 7700 girtiyên Sûrî di destê Daişê de hebûn. Ji wan jî 2105 girtî Kurdin. Ji navçeyên Cizîrê, Kobanî, Efrîn, Elbab, Minbic, Reqa û çend deverên din. Ji wê hejmarê nêzîkî 4600 girtî ji pêkhateyên Ereb, Tirkmen, Çerkez û hinek pêkhateyên dinin. Lê heta niha çarenivîsa wan girtiyan nediyar e. Di bernameya heman kampanyayê de heye ku di rojên bê de şandeke wê name û lîsteyekê bi navên girtiyan radestî rêveberiya Xweser bike ji bo naskirina çarenivîsa wan girtiyan. Herwiha ew kampanya pêwendiyan li gel rêxistin û aliyên navdewletî dike ji bo heman mebestê. Her li gorî zanyariyên ku berpirsê wê kampanyayê nîşan pêda di van du rojan de bêhtir ji 20 girtiyan hatine rizgarkirin lê çarenivîsa wan jî nediyar e. Herwiha got 6 girtiyên ji Kobaniyê û berî wan jî çend girtî ji destê Daişê li navçeya Baxozê hatin rizgarkirin lê ew kes jî li nav kampa Holê hatine bicihkirin ji bo ku pişt re bêne cudakirin. Di nav wan de jî bi sedan girtiyên Kurdên êzdî hene ku ji herêma Şingalê hatibû nerevandin û hinek ji wan ji navçeyên Rojhilatê Ferat û Dêrezorê hatine rizgarkirin lê gelek ji wan hêj çarenivîsa wan nenaskiriye. Heta niha mijara çarenivîsa girtiyên di destê Daişê de nehatiye yekalîkirin lê ji aliyê kesûkarên wan girtiyan ve herwiha ji aliyê gelek rêxistinê mirovî û saziyan ve tê çaverêkirin ku Hesedê û rêveberiya Xweser derbarê vê mijarê hinek zanyariyan ragihîne. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.